ber ziyaretê. Ziyareta Rama rê apê Mîrze ve, Mîrze apê Çolo. Seba milet eva ziyareta çêkiriye. Yê miletê ziyaretê xwe dike. Kîjan salê eva çêbû bavo? Sukuna 4-5 sal e bak. Ap Simo, pêşiyê we li ku hatine bavoçan? Rama rê bavên ve, rama rê kalkên ve, se jî rama rê miriyê Êzdîxanê temamî ve. Bavê min digot, kalkê min jî digot, wekî ji Bazîdê pêşê Evexê bûne. Evexê hatine Bazîdê, ji Bazîdê paşê hatine Îdirê, gundê Zorê. Gundê Zorê. A tîva 18 jî, pey tîva 18 edî derwazî wekî hidûr hatiye kişandinê, derwazî Ermenistanê bûne. Viradî bavên vira maye, kalkê min jî emrê Xwedê cîhanî tîva 96 em Ermenistanê mane. Ez jî na Rusyayê dimînim, Ursê te. Du birayê min dimînin vira Ermenistanê, yekser cem bavê min dimîne, yek jî cihê ye. Birakî min dimîne Germanyayê. Ez xwe xwe dimînim Mînvodê. Awzêtê birê min Germanyayê dimîne, şevavê birê min gundê Wuznovê dimîne, Hesen jî ser mala bavê min dimîne. Em pênc biran e. Erê Gogoyê birê min Yaroslavê dimîne. Xwişka min jî bûka Baylozê Remetiye, Baylozê Mecîd, Mecîdê Xwedo. Ew jî dimîne welatê Ursêtê dîsa. Kalkê we yê Bazîdê hatiye Îdirê, navê we çi ye? Kalkê me yê Bazîdê wexta Îdirê hatiye Ozman Axa bûye. Ozman Axa kurê Smaîl Begê bûye. Hatine gundê Zorê. Ha birayê xwe re bêjim Rizgan Axa Zorê de maye. Kalkê min wexta Zorê de 30 salî bûye kalkê min Edî tîva 18 wexta şer dest pê dibe derbazî Ermenistanê dibin. Te min re behsa çîroka Rizvan, Rizgan wana dikir, ewa çi terî bû? Çar kurê Rizgan Axa bûne. Eşo bûye, Eşo maye tîva 18 Eşo dimîne Tirkiyeyê. Îdirê de dimîne. Smaîl Beg tê vira Qayrax de tê kuştinê. Emer Efendî jî dimînin. Çar kurê Rizgan Axa bûne. Çar kurê Rizgan Axa bûne. Eşo dimîne Îdirê, tîva 18. Sînor tê kişandinê, Eşo wira dimîne. Heta naga jî ewledî wî hene, lê em nizanin ku dimînin. Smaîl Beg vira şerê Qayrax de tê kuştinê. Emer Efendî jî vira gundê Uznovê mane. Bavo, Apê Yusuf hat çû ziyaret kir gundê xwe. Ne wisa kîjan salê çû, Apê Yusuf kî kî çûn. Qe behs dikir gelo gund ça dîtiye? Erê. Eva Seîdê kurê apê min Tîto, Tîtê Şevav, Şevavê Koçe Xelîl. Bavê min din tev Miraz, Cemalê apê me yê Kotê diçine Zorê. Bavê min dibin Zorê, gundê kalkê xwe dibîne, diçe ber mala kalkê xwe yê Rizgan Axa. Cemata gundê Zorê Xwedê me bê qedê wan jî neke, bira Xwedê saet qewatê bide wana, destê xwe nedabûne xamanê kalkê me yê Rizgan Axa, heta naga jî ez jî çûme hatime pey bavê xwe re, herê ew xaman maye, destê xwe nedanê wan. Tu kîjan salê çûyî te qe çi hîs kir apo? Dîsa em çûne, ez bûme, Mirazê apê min Tîto bûye, Cemalê apê me yê Kotê bûye, me pîrê xwe hilda, pîrê xwe, pîrê Zikê, Xidir, Xidirê Têmûr. Em çûne Zorê, me sê bex kirîne. Birayê xwe re bêjim, me xêra miletê miriyê me miletê Êzdîxanê me wira daye. Gundê Zorê de. Me 33 mala bela kiriye. 33 mala. Ez nizanim wira ça digot, wana digot em 33 malê feqîra gunda hene, ê de me got belayê wan feqîra kin. Yani pê qirarê kal bavê me, me çi cûre çi lazim bê ew kiriye me wira gundê Zorê de daye bela kirinê. Ewa xêra wan miryane kê wira mane pey şer dewre kes kê çiye kiriye hergê nekî ez nizanim, lê me hev rezê xwe me çiye me ew xêr daye xêra miriyê wan miryane kîjan wî welatî mane bê xêr bê xêrat mane. Te dema ew xaniyê we dîtin, te qet çi hîs kir? Te çavê serê xwe gund dît, te çi hîs kir? Zanî çane wekî merî diçe welatê kal bava, ew gilîkî sane welatê kal bava wexta tu diçî û rastî tu divînî hê kevirê wan a, xamanê wan mane, ewa tiştekî gelekî ew e. Merî hezmekar e ewan kevira hemêz ke, ewan kevira paç ke. Belê. Hûn pey re çûn ser kaniya zorê. Erê, pey re jî em çûne ser kaniya zorê. Wira ber wan aşa. Lawika digo hê ew aş çend sal pêş de aş xebitiye. Me daye xebatê. Îca çem de edî van axya dî dimiçiqe, edî nikarin bine xebatê, edî aş tune bûn. Lê wana gişka zanibû wekî vira cihê aşan e. Erê pîşê navê xwe bêje xwe bide naskirinê tu kî? Erê. Navê bavê me Efendî ye. Erê. Ûsê Efendî. Efendî. Rizgan Axa. Rizgan kurê Ozman Axa ye. Ozman ev gund çêkir. Erê Ozman Axa feqirê xwe ew gund Ozman zor zor Ozman. Erê çimkî Ser navê wî zor Ozman. Wexta hingê mala me Bazîdê bûye. Erê. Em wexta ebexê hatine hatine Bazîdê. Em hatine Bazîdê navê kalkê bavê me Hesêka Simayîl Axa bûye. Erê. Ozman Axa, Hesen Axa, Uzbaşî Axa kurê Simayîl Axa ne. Îca 12 dewlet têne Ankarayê Cirîdê. Em divê Mirçûn. Erê. Ali Beda, Ali Beda zanî çi? Erê, erê. Hatine kalkê kalkê bavê min zora hingê gotine pehlevan. Zora pehlevanê 12 dewleta dibe. 12 dewleta dibe mezinê Ankarayê. Tok fermana dide kalkê me na famîlê wî tema sernivîsya weke zora pehlevanê 12 dewleta bûye. Zor, navê dike zor. Paşê Ankarayê dibêje bavê wî divê were kurê te zora pehlevanê 12 dewleta bûye were ser dînê min ez ê te ez pihancî xweyî kim. Weka dinya bizanbe mêrxas Tirk e. Yek bê Tirk e. Weka erê were ser dînê me qerarê xwe bike erê. Paşê Ankara. Paşê Ankara. Sultan gotiye tu werê tu bibe Tirk. Tirk kurê te bire bije ez Tirk im ne Kurd im. Erê. Û çi dixwaze dilê dilê we çi dixwaze ez giştî Ez bidim. pihancî xweyî kim. Kalkê bavê me divê na ez name ser dînê Tirka. Ez êzdî me ez ê êzdî jî bimînim. Dike nake nase nayne masakan dar da dike. Helbet kap dike. Kap dike dixeniqîne. Ber çavê kur, ber çavê Ber çavê kur. Ap Simo mala we hezar carî ava. Ser çavê min hat. Sax bî. Rehma Xwedê kalkê Wusif be, kalkê Efendî be. Ew bûn vesîle te gazî me kirin em îro hatin Êrmenistanê ne, hatine gundê we ne. Em dû şopa wan ketin. Te pêşî em biçûn ziyareta me, me çû ziyareta xwe jî. Ziyaretê dû re wê derê şînek hebû, em çûn şînê jê rê bavo can. Selama rê bi camêrê ve. Em niha jî hatin gund. Sivê na du sibe jî hûn ê. Em ê xêrê bidin. Xêrê bidin erê. Xêrê hûn çi avayî didin bavo? Hûn çi dikin, gazî kê dikin, ça dikin? Em xêrê ha dikin. Em bêjin soz mesele xêra salê, xêra salê. Sala wî temam dibe. Em xêrê didin payîze. Şayê milet hene. Derece pêşa milet e. Wekî milet bikare şayê xwe bike. Îro wekî yek soz mesele gundê me de şayeyekî heve. Wê şerm bike, wê bêje ewa xweyî şîn in, îzin nade xwe. Lê wexta camêr kê xweyî şîn e, xweyî şîn e. Ewana xêra salê zû dikin, wekî îznê dine cematê şayê xwe bikin. Îro na payîze em hatine xêra salê em ê bidin. Em ê ka berê xwe re bêjin wekî cemate dî Derecê xwe jî bike. 25 me jî roja mezelê vî gundî ye. Em ê hene ser mezela. Hey em bêjin nav miletê me de wekî nivî hilgerê diçin. Hene nivî dagerê. Hema niha ya me dikeve dagerê em hatine. Lê kî derê welatê ez dimînim Ûrsê tê cem e biharê em diçin. Me Hûnisê de em diçin. Çi em bêjin milet gelek diçe. Hingî em gi tev diçin hilgerê. Lê vira gundê me de jî îsa kirine em bêjin payîzê dagerê de. Erê baş. Her sal çê dibe roja miriya ne? Erê her sal em bêjin kifş kiriye roja wan a. Ev filan rojê em ê xêra miriya bidin. Roja me wê ye. Mexbera mezela ye. Gi ew ê rojê dî zanin gi têne ser mexberê. Wê rojê de jî hûn hemû disa xwarina Belê. tînin wê derê yan? Ana em ê em hesav dikin soz mesele çiqa em ê gazî çiqa mal kin. Divê ji soz mesele em hesab dikin divê gundê me ne malê du merî ese wê bê ser xêrî. Em pê wî hesabî gazî çend mala dikin soz mesele niha em 300 350 merî cimeta me wê bê. Me gazî gişkî kiriye. Wekî bên ser textê xêrî. Em karê xwe dikin. Xwedê xêra we qebûl. Cîl didin. Berê çadir dadin lê dixistin. Nava jî ada du soz mesele nava miletê me de yek binê çadirê xêr bida, ba, bager, toz, şilî, şoyî edî ewa nedibû tiştekî. Erê de berê sabiye qerar niha jî qerar sa kirine edî em bê soz mesele me cîl daye em bêjin ba, bager ve Xwedê min razî gago bike, gago camêr ew jî kurê apê me ye. Xwedê min razî bî ew ê dereca wî bike. Kiriye seba milet, milet çi derecê xwe wira ter temiz de derbas kirinê. Berf e, bager ve çi ev e dî cimet marîfet rûdinê nanê xwe dixwe, xêrê dixwe, radiçe mala xwe. Rehma Xwedê kişka. Rehma rê be. Serî rehma rê min ya temamî be, rehma rê bavê min be. Em çi dikim seba bavê xwe bira lê xweş helal be. Bavê min ez ku da jî diçim giz divê ji nêzikî min dibin divê rehma bavê te be emekî bavê te ser milet gelek e. Bavê merîkî zane bû, bavê merîkî elmdar bû. Milet hez bû, milet hez bû. Rûsya jî ez ku da diçim giz seba bavê min dibêjin. Bavê min gelek milet nas bû, milet zane bû. Kal bavê gişka nas dikir. Belê, bende wexta tê dinê gerî navekî xwe re bê li here vê dinyayê. Bende heye xwe re hebûkî dêle lê hebûk ne zanebûn e. Zanebûn ewa hebûka lape mezin e vê dinyayê de. Bende tazî tê dinyayê tazî ji diçe. Tazî tê dinê tazî ji diçe vê dinyayê. Navê giran ew marîfeta benda ye. Di vê wexta çî ser şînekî marîfeta wî bendey ser şîna wî ve kifş e. Evî çi qedr îştiye vê dinyayê de. Temam evî ser şînê kifş e. Ew bavê min e. Şiklê bavê min cehaltî ye. Ew jî emrê Xwedê hate ser, şiklê wî mestayê ye. Tarxan, Tarxanê Efendî, birê bavê min Telbîsê dima. Ew jî gedê min e, emrê Xwedê hate ser, 20 salî bû. Ana Xezal can, mala we hezar carî ava, ez îro hatim mêvandariya we. Ser çavê min hatî kurê min ê ezîz, tu jî yekî mîna Semoyê min î ser çavê min hatî. Ez dixwazim. Nigê te ser çavê min. Xulamî te min. Ez dixwazim ana Xezal me re behsa xwe bike, behsa pêşiyê we bike. Behsa pêşiyê me tîva 58 diya min miriye. Bavê min Bavê min direng mir, bavê min peydiya min re nezewiciye. Em xwe re baş bûne, me baş devras kiriye, diya min jî, bavê min jî bira rehme lê bin. Em baş çûne çiyakî hatine. Ew êdî me emrê xwe çi devras kiriye, dew kiyayîne, çiyaye êdî zêde tişte tune me devras nekiriye. Apê Wusif tu me re dikarî behsa Apê Wusif bikî? Bira ez kor im sera malxê xwe. Malxê min yekî û xwe xwe zanin dinyayê de navî wî heye. Xwe xwe dengbêj bû, serê aqilî kemal bû. Qasî şêx pîra qewl beyt digotin. Malxekî zaf baş bû ez kor im sera wî. Çi bêjim? Cefakêşê mala xwe bûye, parî zar bûye, 15 saliyê de zewiciye, berşîn şayî xelqê sekinî bûye, dengbêj bûye, ser mirî xelqê gotiye. Çi bêjim? Yekî navî nîşan bûye, bira ez kor im, bira ez seva wî, bira ez bimirama, pêşî ez bimirama, paşê malxê min. Ça behsa zorê dikir, dû çû zorê hat çi digot? Bira ez qurbana her kurapê xwe bim. Kurapê min Sehîd Miraz kal bavê wî zorê ye. Rizgan Axa, mala Rizgan Axa vê lehzê wira cimetê de dimîne. Êzdî ne, kê ne, çi milet e nizanim lê êzdikî rind zanim. Hatin birin çûn wê derê. Atê xwe xwe şikil bikî bizanbî. Çûne wira mala kal bavê xwe geriyan. Kilam gotin, dîsa nava merzelê wira qewl gotin. Mîna şêx pîra mir ez qurbana ocaxê bim. Jar mera naçe ez qurbana ocaxê lê ew qasî şêx pîra zaftir qewl bej digotin. Çû geriya malê mala kal bavê xwe dît, xaliya wan jî hanî kire ser bigê me. Êdî ew bûye çi bêjim. Mêrekî zane bûye, Xwedê ve eyane ne. Ya payanî ne ez ez paya didim, ew dinya zane azîzê min. Çi bêjim? Ez kor im seba malxê xwe, seba bavê şeva ve hewzê tisim kor im. Kalkê min şîretkarê milet bû, îro gelek bende kalkê min nas dike. Rabû rûştûna kalkê min bira ne payî ve lê îro çima dibêje. Nek weke ez dibêjim payî didim. Kalkê min tu cara nehiştiye dilê yekê hev bimîne. Diçûn pirsê giran dihatine safîkirinê, meriya lev danîtin, ew hemû tişt tiştê qencî ye, xêr e. Lema jî kalkê min ez barim îro cinetê de ye. Kalkê min gelekî gelekî merîkî baş, xêrxwaz, Hemû derece zanibûn Şêx Pîrê me jî wê gotinê min helbet bibên û wê bêjin wekiya rast kalkê min zanibû wek Şêxa Pîra. Wek ilimdara jî zanibû. Wê ana giliyê min rast fam bikin wekiya Xwedê min bî bê wî bendey neke ke şêxî şêx ve pîrî pîr ve mirîdî mirîd e. Ez Xidir kurê Têmûr, Têmûrê Teyar. Ez naga dimînim gundê Mêvanderê. Ez em xaxa kal bavê me hema zorê de hetanî naga em tirêqê vê malê ne nek tenê em bêjin tirêqê vê malê ne em dibêjin em kurapê hev in çimkî kal bavê wana kal bavê me derbazî viya viyalî kirine. Ê birê xwe re bêjim em niga dimînin hetanî niha jî em dibêjine torinya wekî em kura pê hev in. Em tirêq tê danine yalîkî lê em kura pê hev in çimkî em ji van mala cihê bûne te rast bêjim. Zanî ne Simoyê bira. Kalbavê me erê. Kalbavê me kalbavê wan zewicandiye hemasa. Erê hemasa hetanî naga jî ça divê orta me de biratî ye, kuraptî ye, xêrxwastî ye. Em jî ferza me ne. Em jî ferza orta me de. Ez korim sera malê. Rama rê goristî. Rama rê mica tamam. Ez qurbana serê aqil keme serê aqil serê aqil kemal serê dilê gotina temedanê te pêşîn şoyê Kore kotin ser bavê simoda bavê şevo kekê Hemzê da. Paşî demsal xwarê roj veçiya. Wan xirab nîna dûrî kurên ez xwe barê girtiye demsal Birêz qurbana koma kurê te bin Xwedê ba eyane her roj dibêje. Paşî mal xeymal agir ve serê oqilî kemal dengê dengbêja serê derge dîwana Êdî ez sîra Xwedê nagihîjme li te wala. Ez qurbana serê te yo qilê me ve serê sorekî ye. Çendî roj e çendî şev e difikirim bi ba xwe ve xiyala dilê min ev e. Şev e rojê difikirim da min a yar birê axretê digirim serat qada dînê siltan êzdî dimirim. Rehma Xwedê Apê Wusif be û Kalkê Efendî be. Efendiyê Rizgan Axa. Efendiyê Rizgan Axa. Diyar e ku ew şiklê ser gora Apê Wusif da pişwiya Çiyayê Gilî Daxê heye û gundê wana zor jî hema li hemberî Çiyayê Gilî Daxê ye, Çiyayê Agirî ye. Tim ev çend sal e bi wê hesretê jiyane. Tim berê xwe wan ber bi welat bûye rojek bê û herin. Rehma Xwedê lê be Apê Yusuf çend sal berî vêya hat ew hesreta dilê xwe şikand. Hezar korayî ji vê dinya derewîn xatir xwest û çû. Rehma Xwediyê Kalkê Efendî be bi Bi wê welatparêziyê, bi wê esildariyê ew hûn mezin kirin. Hûn jî bûn wesîle ez îro rêketim hatim vî gundî ser mexberê wan in em. 22 mehê jî salvegera şîna Apê Wusif be. Rehma Xwedê wan hemûyan be. Hezar carî rehma Xwedê wan be. Her xêr ev sînorana rabûyana, mana wan nebûya û ew axîna nava dilê wan e ji bo welat sar bibûya, nebiyê wana rehet bi rehet bihatina biçûyana.